İcar 6 roj beriya cejna derbasbûnê Îsa hat Beytanyayê. Lazarê ku Îsa ew ji nav miriyan rakiribû li wir rûdinişt. Li wê derê wan ziyafetek da wî. Mertayê xizmet dikir. Lazar jî yek ji wan kesan bû. Yên ku bi Îsa re li ser sifrê rûdiniştin. Meryemê ji rûnê narda xurûyê pir hêja lîtrek romayî bi lingên Îsa de kir û di pey de bi porê xwe lingên wî zuwa kirin. Tevayiya malê bi bîhna rûnê nardê tije bû. Lê yekî ji şagirtên wî Cihûdayê İsxeryotî yek û wê paşê ew bida dest got. Çima ev rûnê bênxweş bi 300 zîvî nihat firotin û li belengazan nihat pelavkirin? Wî ev ne ji bo ku xema belengazan dixwar, lê ji ber ku ew diz bû got. Xelîtka peran bi wî re bû û tiştê ku diketê jê didizî. Îsa got, Dev ji jinikê berde. Bila vî ji bo roja ku ez bên veşartin helîne. Belengaz her gav di nav we de ne. Lê ez her gav ne li bawe me. dema ku elaleteke mezin ji cihûyan bihîst ku Îsa li wê derê ye, ew elalet hat, ew ne bi tenê ji bo Îsa hat. Lê ji bo ku Lazarê ku wî ji nav miriyan rakiribû jî bibînî. Îcar serekên kahînan şêwira kuştina Lazar jî kirin. Çimkî ji rûyê wî gelek cihû diçûn bawerî bi Îsa dianî. Dotora rojê elaleteke mezin a ku hatibû cejnê gava bihîst ku Îsa tê Orşelîmê wan rahişt guliyên xurmeyan çûn pêşiya wî û qîriyan. Hosanna! Yê ku bi navê Xudan tê pî Wî ji gorê gazî Lazar kiribû û ew ji nav miriyan rakiribû pê rebû. Şahidiya vê yekê dikir. Ji ber vê yekê gelek çûn pêşiya wî, çimkî wan bihîstibû ku wî ev nîşan çêkiriye. Loma Ferîsiyan ji hev re got, Hûn dibînin tiştekî destê we nayê. Binêrin çawa tevahiya dinyayê daye pey wî. di nav wan kesan de yên ku ji bo di cejnê de biperizin hilkişiya bûn Orşelîmê hinek Yewnanî jî hebûn. Ev hatin ba Fîlîposê ji bajarê Beytsayda Celîlê û ji wî re gotin. Ez benî. Em dixwazin Îsa bibînin. Fîlîpos çû û ev ji Endrawîs re got. Endrawîs û Fîlîpos jî çûn ji Îsa re gotin. İsa bersîva wan da. Saeta ku kurê mirov bê birûmet kirin hat. Bi rastî ez ji we re dibêjim, heta ku liba genim nekeve erdê û nemire, bi tenê dimîne, lê eger ew bimire gelek ber dide. Yê ku ji jiyana xwe hez dike, ew ê wê winda bike. Lê yê ku ji vê dinyayê ji jiyana xwe nefret dike, wê ji bo jiyana herheyî hiltîne. Yê ku bixwaze ji bo min xizmetê bike, bila li pey min bê. Ez li ku derê bim, yê ku ji min re xizmetê dike jî wê li wê derê be. Kî ku ji min re xizmetê bike, bav wê wî bide rûmetkirin. Niha dilê min ketiye tengiyê. Ez çi bêjim? Ma ez bêjim, bavo, min ji vê saetê xilas bike. Na, ji bo vê yekê ez hatime vê saetê. Bavo, navê xwe
برومت بکە. لسر وی یکی دنگک جه ازمین هات. من ئەو کر کا اوی بمرنکه چاوا بمره. الالتی برسیواوی دا. مەژی شریعەتê bîsiyek û Mesîhê wê her û her bimîne. Çawa dibe ku tu dibêjî divê kurê mirov ber bi jor ve bêhêldan? Kî ye kurê mirov? ایسا جوان را گوت ڕۆناهی هێژ بۆ دەمێکە کورت بوەرەیە. هێک و ڕۆناهی بوەرەیە ڕێڤە هەرن داک و تاری بسەر وەدە نەگرە. یەک و تاریەدە ڕێڤە دچە نزانە دچە کو دەرێ. هێک و ڕۆناهی بوەرەیە باوەریە بڕۆناهیە بینن داک و هون ببن زارۆکên ڕۆناهیە. پشتی کو ایسا وها پیوی چو و خوشبر وان وشارد. بسر کو وی لبر وان افقاس نشان چیکر بون هیجی وان باوری بوی ندانی. اف چی بو داکو گوتنا ایشایا پیغمبر بیجی. یا خودان کی به خبره کومدا باور کر او زند خودان جکیره هات دیار کرن. جبر وی یکی وان نکار بو باور بکن چمکی ایشایا اف جی گوتیه. وی چاوه وان کور کریه او دل وان حشک کریه. دا کو بچاوین خو نبینن او بدل خو فهم نکن او ونگرن او از جوان قنج نکم. ایشایا وها گوتیه چمکی وی رومتا ایسا دیتیه و لسر وی پیویه. لیبل دیسا جی جه سرکان گلکان باوری بوی آنی. لیجه ترسا فیریسیان جبوکو جه کنشتی نین آویتن اف اشکره نکرن. چمکی وان جه پسنه خوده بیتر جه پسنه مروان هز کر. ایسا به دنگکی بلند گوت یەک و باوەریە بمن تینە نە بمن لێ بوو یەک و ئەس شاندمە باوەریە تینە و یەک و من دبینە و یەک و ئەس شاندمە دبینە. ئەس بڕۆناهیتی هاتم دنیایê دا her kesek ku باوەریە بمن بینە di tariyê de nemîne. Eger yek gotina min bibîze û pêk neyne ez dîwana wî nakim. Çimkî ez nehatime ku dîwana dinyayê bikim. Lê ez hatim